Li aliyekî din mamosteyên ku xebatên xwe li ser peymanan dikin ji bo mûçeyên xwe û tesbîtkirina navê xwe li Hesekê çalakiyek li dar xistin. Bi dehan mamosteyên ku xebatên xwe li ser peymanan dikin ji bo daxwaza tesbîtkirina navê xwe di Wezareta Perwerdeyê de û ji ber mûçeyên wan nayên dayîn li ber avahiya Gerînendeya Perwerdeyê ya Hesekê çalakiyek protestokirinê li dar xistin. Çalakvanan pankartên Em dixwazin navê me bê tesbîtkirin û em bêdengiyê red dikin, ji mafê me ye em bijîn rakiribûn. Çalakvanan ji aliyê pêwendîdar xwestin daxwazên wan werin cîhanîn. Ev çalakî piştî biryara Wezareta Perwerdeyê ya girêdayî nedayîna mûçeyan ji bo beşek mamosteyan pêk tê. Ez ji eqdê 2021 im. Tedî ew hesebî nîzam el amilîn, qanûn el amilîn mefrûd piştî pênc sala em bên sebitandin û va em ketin sala şeşa wextê em sala şeşa xilas kin tesbît tune yî. Yanî rojê qerarekê derdixin, rojê biryarekê derdixin. Fe aneka berî du roja biryarek derketî dibê ratibê meha hefta û heşta tune û tevgî em Tevlî mamostê teshîhê bûn, teshîha a şehada sifê niha û me muraqebe kir û yanî wek dibêje barê giran ê herî giran ser milê me bû em xelkê uqûd a. Çima me timî digot em uqûd in, mefrûd yanî nîzam çi ji me bixwaze yanî dewlet çi bixwaze, terbiye çi bixwaze em ê bikin. Fe îro em derketine rastî em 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 dawa helekê dikin. Em em dixwazin em bithebitin yanî em tesbîtê dixwazin heq yanî heqekî esasî piştî pênc sala ew tesbît yanî hesebî qanûnê dewletê tesbît e û va em me me sala şeşa wextî em xelas kin û hêviya min gelkî mezin e bi bi Doktor Birêz Ednan Berrî û ew destê xwe têxe vê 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 qediyê û helekê bibîne. Û li eno ededê eqûda gelkî mezin e rastî û giş camîî ne û yanî giş xibreta wan ev heye pênc sal û bêtirî pênc sala xwedî xibret in. Fe em hêvî ne eno helekê ji me re bibînin. Em hêvî ne eno helekê bibînin û gelekî spas ji bo we û ji bo qenata we û saeta we xweş be.